Ser van herdu mijaran ku mijarên giring in, nerazîbûna Îranê li hember rêkeftina Çîn û herwiha Kendavê û peywendiyên diplomasiyên Çîn û herwiha Amerîka taybet li ser Taywanê aya Taywan jî bi derdê Ukranyayê diçe yan ne? Min mêvanek heye birêz Necim El Qesab şarezayê siyasî li Bexdayê digel me dibîtin. Birêz Qesab roj baş yanî boçî Îran aciz e nerazî ye ji rêkeftina di navbera Çîn û welatên Kendav taybet Siûdiyayê. Metirsiyên wê çi ne bo ser Îranê? Bi dilniyayî Îran bi tirsa wê ji peywendiyên navbera Iraqê û welatên Erebî bi welatê Çînê re hene ji ber ku di hin salên derbasbûyî de Îranê sûdekê mezin ji Iraqê dîtiye û ji aliyê aborî ve vejandineke herî zêde li ser hisaba Iraqê dîtiye û qazancekê mezin kiriye. Baş e. Yanî eger ev rêkeftinên Siûdiya, welatên Kendav digel Çînê bikevin warê cêbecêkirinê de, yanî çi bandoriya xwe li ser Îranê dirust diketin di Rojhilata Naverast de? Wek hemî aliyek dizanin ku Îran bi bandor e di welatên Kendav de, yanî di temamkirina Hîlalê Şîî de. Metirsiyê li ser kêmkirina hecmê Îranê dirust diketin, taybet di welatên Kendav de. Na xêr, ez di vê bawerê de me ku welatên Kendav di berê de û niha jî dixwaze ku aboriya xwe heme cûr bike, çi bi Iraqê re yan bi û naxwaze tenê pişt bi patrolê bibeste lewma çi welatek nekare çi gavekê binêt bê ku têkiliyên xwe bi welatên din re xurt bike lewma ez di vê bawerê de nînim. Baş e. Kewate Siûdiya bi vê rêkeftinê yaxud bi encamdana vê lûtkeyê ya li Siûdiyayê bi rê ve çû, dixwast çi mesicekê bigehînte Îranê? Yanî şirovekarên siyasî dibêjin mebesta Siûdiyê ye ku destê Îranê ji welatên Kendav bibirîtin yan hejmûna şîegeryatiyê di Kendav de kêm biketin, zîyatir sunegeratiyê bihêztir biketin. Ev rast e? Wek em hemû dizanin Sûriyê dev ji Rûsye dev ji Sûriyê bernade û em dibînin ku Çîn jî bi Rûsyê re ye di hem di cengê Ukraynê de hem di cengê Sûriyê de di heman demê de Îran Nikare dijminkariyê bi ne bi Rûsyê re bike ne bi Çînê û ne bi Amerîkayê jî. Ew jî ji bo wê cemsergiriyê vedigere ya ku di niha di rojeva cîhanê de heye. Baş e. Û ew dixwaze ku têkiliyên wê bi Rûsyê re berdewam bin û. Baş e. Birêz Elqesab, Te behsa cemsera kir li welatên Kendav. Yanî her sê cemserên cîhanê çavê wan li ser welatên Kendav e. Îtir çi çavê wan li parê wan bîtin yan çav li hebûna hecmê xwe bît, pêgeha xwe bîtin. Rûsya ye, Emrîka ye û Çînî jî ye. Di vê rêkeftina welatên Kendav digel Çînê yanî asayîş dê berqerar bîtin, aştî dê berqerar bîtin di welatên Kendav de. Yan dê bine qurbaniyên bazirganiyeka jêrbejêr a di navbera cemseran de. Em nikarin bêjin ku dê welatên Kendav bine qurbanî yan jî dê bine Lê egerek heye ku hin rêkeftin û lihevhatin hebin ku di ragihandina de nehatine behskirin. Û ew jî welat ez dikarim bêjim bi serrastî vedibêjim welatê Siûdiyê dest hindek desteberî jê re hatine kirin ku li medyayê nehatine behskirin an ku hin garantî wergirtine ji ber ku îro jî hemû cîhanê welatên cîhanê Ew cengên çekdariyên ku têne kirin hemû ew ji ber cengên aborî ne. Ew milmilanên aborî ne ku bi awakî serbazî hatine bervedan. Dawiyê li ser rêkeftinên yan bijin peywendiyên diplomasiyên di navbera Çînê û Emrîkayê. Yanî eger bi kurtî behs bikin taybet li ser Taywanê. Taywan jî dibibe qurbaniyek wekî Okranyayê di navbera Çînê û Emrîkayê de weke Okranyayê. Çîn, Ez bi dûr dibînim ku Çîn dest bi cengekî li dijî Taywan rabigehîne. Weke ku li Ukrayna tê dîtin ez bawer nakim. Û naxwaze ewa ku li navbera Rûsyê û Ukraynayê ji de çêbûyî li welatê wî dubare bibe. Eger Çînê ew qonax derbas kir û Amerîka belkî hin cezam seda bisepîne, Û ew naxwaze rastî wan cezayan bibe yên ku ji Amerîkayê ve têne sepandin. Lewma ew jî di dawiyê de dibe sedem ku aboriya Çînê bikeve jêr bandorên wan cezayan. Lewma ez bi dûr dibînim ku cengek wiha li Taywanê jî çêbibe. Birêz Necim El Qesab, şirovekarê siyasî li Bexdayê digel me wî gelekî spas.